ji bernameya xem li welat Rêz û Silav ez benî. Gotinekî pêşiyan ya me Kurda hene. Di wî gotinê de ev tiştê gotin dibêje şêr şêr e. Çi jine û çi jî mêr e. Mêvana min a îşev jinekî wisa ye. Kesekî gelek gelek piralî ye. Ji bo wî ez dikarim bêjim hem civaknas e, hem lîstikvan e, hem şanoger e, hem jî mamoste ye. Vêga ew li ku ye di hewşa Mihabadê dal benda min. De fermo em biçin cem mêvana xwe ya delal û delal. Merheba xanima delal. Serçava. Êvar baş. Merhaba. Çavî başî? Pır başım spas. Fermo ez benî. Me ji bo te pir tişt golê ez bim hêjî têra min nekir yanî. Tu bi xêr hatî? Sağ ol spas dikim. Tam xanimekî Kurda. Xanimekî Kurd. Xanimekî Kurdewar û şevîn civak. Migot civaknas û civak. Tu bi xêr hatî? Sağ ol spas dikim. Çavayê heyran me zû de hevne diyet. Bu çend sal? Yol ev çend sal İstanbulê cara dayî me Erê. hevdîte bû. Niha jî em li vê derênin bername jî ser xêrê bim. Zor zor spas. Hewşa Mihabadê bi xanimekî Kurd û cilû bergên wî Kurdewar xemlî. Îşev ji bo min cî şanazî ye. Tu başî? Ez gelekî başim û ez gelekî şanazim ku bû mêvana te. Serçavê. Navê bername te gelekî xweş e xemla welat. Birana wî xweş e. Gelekî xweş e. Em jî çend kesa bîst. Qurbana welatê xwe qurbana xemla wê bim. Rastî jî yani perfect. Di vî erdnigariyê de hekek piçek bêje em bixemlînin bi dengê xwe, bi hunera xwe, bi hebûna xwe axirî. Ew jî ji bo me cî şanazî ye. Şevîn civak ji xwe te naz dikim. Lê ji bo ku yê ku te nas nakin carekî dinê dubare be hafza wan nû bibe teze bibe. Em kurtekî behsa jiyana te bikin tu behsê xwe ji Mêrdînê. Ez asê xwe ji Mêrdînê mim ji Omeriya me. Belê. Lê Stenbolê çêbûm, ez li wir mezin bûm. Li zanîngeha Stenbolê min beşa sosyolojiyê xwend. Salên notî bû, salên gelekî germ bû. Di wê demê de kêleka mala me ez bêjim, navenda çanda Mezopotamya ve bû. Ji xwe malbateke hunerhez bû, welatparêz bû. Bavê min em pênc xwişkin, destê me girt, me bir wê derê. Êgo dest bi dersên müzîkê kirin, êgo dest bi dersê şanoyê kirin, êgo dest bi govendê kirin. Gelekî xweş derbas bû ew salê hanê. Helbet ji ber mêrvantiya me û Musa Anter jî bandora wî gelekî ser bavê min û ser malbata me hebû. Beşa sosyolojî min xwend ji ber mamoste İsmail Beşikçî bû. Duwan sala de pirtûkê wî derketibûn. Min jî digot wek keçeke Kurd li ser Kurda zêde lêkolînên zanistî nehatinin kirin. Dibe ku ez jî bixwînim belkî ez karibim alîkariya komekdariya milletê xwe bikim. Yani sedema tercihkirina civaknasiyet te İsmail Beşikçi û Apê Musa Anter Rast e, bixwebûn. rast e. Di wî temenê piçûk da yani nexwe navmala te ev rengekî ji navmala we jî dide nîşan. Hişmendiyekî diwan salê hê ciwaniya te de ji navmalê de hebiye ku tu ji wî bandordar bûyî û te sosyolojî. Belê, Te tu dikaî ciyarektin bê sosyolojî? Sosyoloji, Erê. civaknasî, Sosyologiya. sosyologiya. Hevalekî me hebû nayê me Kurda tu zanî him bi tîpên Tirkî ew ekme pirsgirêkek me ye. Digot loxman tu çi dixwînî beşa te çi digot sosyolojî. Dema ku te awil car got sosyolojî te jî piçekî wisa got. Lê pir şîrî. Em çi bikin? Ne zimanê me ye, ne sucê me yî jî. Ne mecburî jî ne? Rast e. Pir baş e. Min ji bo te mi got şêr şêr e çi jine û çi mêr e. Rastî jî tu jinekî wisa yî ji ber ku ez te ji nêz van naz dikim. Yani tu kesekî pir aliyên te hene. Tu li Stenbolê ji dayîk bûyî. Belê. Tesîra metropolekî li ser jiyana te û fikr û ramanê te hêstê te çi bû? Tu bersiva xwe bide jî li çayê binêrim. Hinekî dû çê dibe kerem kes binê. Belê. Li Stenbolê ez çêbûm mezin bûm, mi got malbat welatparêz bû, hunerhez bû. Yani bi xêra dayika xwe û bavê xwe ez hînî zimanê xwe bûm. Belê. Ez hertim minnetdarê wan im bi rastî jî. Piştî wê jî dema min zanîngeh dixwend, tu zanî dema mero xwendevanê zanîngehê be tu dibê ka ji aliyê hunerî ve û gelek tişta di mero xwe bi pêş bixîne. Ji ber wê yekê jî wek vekirina navenda çanda Mezopotamya ji bo me wek firsetek pir mezin çêbû. Belê. û me dest bi derzên şanoyê kir. Wê çaxê tiştek pir nû bû, yani mero şanoyê Kurdî çêkir. Ji xwe em bêjin li Bakurê welatê me şanoya ku aliyê profesyonel ve hatiye çêkirin mişko me amade kir wê demê de. Belê. Heyecanek mezin da me. û piştî wêna jî pey derpey berdewam kir xebata me. İca tu Stenbolê hatî dünyayê Mêrdînî te sosyolojî xwend ez bi awayê wî hevalê xwe colemêgî dibêjim ku nizamê bigota sosyolojî revena digota sosyolojî Belê. em jî ji bê heşê xwe em pê dikin yan halbikî ne zimanê wî bû wekê ku te got mecbûr nebû ku bigota jî heke ku civaknasî baye rihet bigota.
İşte çerokek de Rusya işi. Tutkari bahs biki şu hem zamanı Türkiye zani, Kurdi zani, Rusi zani, ev çerokata Urisette çava despekte sedem çibu. من اسطنبول زانیگه خلاص کرد پشتی وینا تو زانه دما خواندوان دیپلوما خودستینن شوال ریه که دگرن کاز کارم چی بکم بچه آوایی کارم خود پیش بخینم دوی دمه داشتم خلاص کرد لروسیای مگود دواره چند هنره ده براستیجی خبات گله کی سرکفتی لوی داره هی از گله کی حیران موزیک وانم گووند وانم امشین کره پردنگی کوچه کربون من پر merak dikir jberoye ke jî min berê xweda wê derê min got belkî li ser şanoyê ez karibim wek masterekê çêkim bûyî awayî ez çûm helbet wek ku li her welatî heye li Moskova jî xebatên çand û hunera Kurdî henin televizyon hebû radyo hebû yê çaxê Kastım aylur sani kendida. ez not û pênca çûm 11 sala li wê derê mam Gelir. gelekî Hatta Rusî jî zanî. ez Rûsî jî xwe ez çûm zanîngehê li wê derê üniversiteyê Sedema çûnete bandora û şoreşê li ser hebû ku tedî Sovyeta berê û girêdana wana Kurdî, radyo Erîvanê tiştekî wisa helbet min gelekî merak dikir Kurdê me yê Rûsyayê gelo xebatên bi çi awayî dikin min dixwast ez wan nas jî bikim wextê ez biçûk bûm jî xeyalik me hebû min digozê mezin bibim li Parîsê Enstitûya Kurdî heye gerek ez wê derê perwerde bibînim û xeyalik min digot ez ê nûşeyên Kurdî bixwînim İja Paris çêne bû, Rusya çêbû, Moskova çêbû. Rastî jî ez gelek tişta hîn bûm li wê derê. Gelek mamosteyê hêja min nas kir. Kurdên me yên Yezîdî li wê derê rastî jî gelekî serkeftiyan ê Müslüman jî û ê Yezîdî jî. Xebatên pir baş dikin. Buwan re nasandina me çêbû, me pev re fîlm kişandin, me bernamê zaroka çêkirin. Li wê derê wek durujba dostanî em bêjin rojnama Kurdî û Rusî derdiket. Min hinekî alîkariya wan kir. Dîsa zarok hertim di jiyana min de henin. Min perwerda zaroka li wê derê berdewam kir. Zarokê min jî li wir çêbûn, her du zarokê min jî li wir çêbûn. Koçer û yedin Miran. navê çibû? Her du jî li Rusya Her Moskova du jî li Rusya çêbûn. Welatîbûna we Rusya heye? Ê zarokê min henin. Diçin tenê anaka? Xwedê ev demek dirêj ez neçûmim lê dema heger pandemî çêne baya fikra min hebû min digot dîsa zaroka min wê derê bêka li wê derê li ku çêbûnin li ku lîstinin mekteba destpêkê li wir koçer xwend min dixwast ez nîşanî wî bidim. Zarok jî Rusî zanin? Ji bîra kirin. Ji bîra kirin. Mixabin koçer dema hat tenê Kurdî zanî bû, Rusî zanî bû. Ê li vir gerek biçe dibistana Tirkî. İja me dest pê kir me Tirkî xeber da. Lê ez bêm hinekî bîra wî de heye. Peki meraka wan heye ana dixwazin yani merak dikin dibêjin gelo em cikî çawa hatine dunya em Gelkî merak dikin û mixabin tedî ji ber mektebê bêtir giraniyê xwe nada İngilîzî. Lê helbet rojek belkî bê dîsa Rusya xwe jîndar bike. Tedî tel Moskova'yı da 11 sal mayî bêguman yani edebiyata Urus edebiyataki zav xurte ez bawarım tecrübe jî sudekî mezin girtiye hem ye şanoyê hem ye tedî dware roman nûsê da nivîskarên Urus gelek ye hêjane çandekî pir dewlemend e te behsa müzîkê kir ji müzîka wan derêm her Kurdî dibêjin heye qet hafizata de piçek dengê te jî xweş ez wî jî dizanim strankî bire ne Kurdî be îro Yeka Rusî be. Yeka Rusî be. Ê de baş e. Rastî li wê derê stranek Rusî pir bandor li ser me jitî û her di bîra min de ye stranek şer e yani dema şerê cîhanê yê duyemîn de gelekî em bêjin arîşeyek mezin hatiye jiyan kirin li Rusya. Tê gotin 22 milyon şehîdê wan heye û duê demê de em bêjin çekek û hatiye çêkirin navê Katyuşayê wek füzeyê ew hinekî rewşa şer hatiye guhertin bûyî awayî ji ber wê ev strana hanê hatiye çêkirin wek hezkirina ji bo aşitî yani êdî şer xelas bû êdî me kêfxweş bibin û navê keçikekê lê danînin Katya Katyuşa ez karim beşek biçûk wê nebêjim. Navê wî teqemenî füzeyê Katyuşa stanek wî navê heye te wî ji me re bêjin. Belê. Di bernameya xem welat da şevîn civak nas û lîstikvaniyê ji me re stanekî Rusî bêje. Cî ku tu tê de mayê ez karim malîkariya te bikim Baş Rusya e. Ne xerab e. Davî ez karim bêje spasîba. Spasîba ji wî pêvtir tiştek tune. Ferma Ê de baş e. Rast Vitali ablani gruši paplili tumani nad rekoj. Rast Vitali ablani gruši paplili tumani nad rekoj. Vhadila na berek Katyusha na vsoki berek na krutoj. Vhadila na berek Katyusha na vsoki berek na krutoj.
بردوام بکم یا بس والله هر بيجي دنگی تا گله خوشم گوه نه خوشه لی دنگی تا پر خوشه شانوگر گره کنه که دنگی وانجی خوش بم پکی کردیجی تو گاری تشتک پیوام کی برادری کردی من نمیجن کردیجی اری کردیجی از هلبستك جگر خویم بخوینم گل فروش هل با ستان کی نه ستران هلبسته از خورابم گل فروش دید دست ستان دما اوجیناتونه یا هي دما مدس بشانويه كير ما مستك مهبو ما مست جميل جمر قلت بو جرك سترايك باردون هلبستك كردي حاضر بكن و جمرة نشان بده جوير روجي ده مأف هلبست حاضر كرو بركي فهم جيرتي براستيجي يعني معنوي يجي قال لي كوري هلبست كيف خازي بخوني قنا باش بوك تماشوان معه ببن فيري دنگي تببن دنگي تجنش كي والوان زور ناي زحمتي ناي اس بيچكي بستان كي بيجم تجي هلبست البي دوام كده بيجم دبا چه معنى بسم الله الرحمن الرحيم تستان از دست بكم از زانم ستران ويش زانم بس از موضوع خواه ببینم علیه که از خورابوم گل فروشک دی نبوم باور گل بدل دی گل بدل دی از خورابوم گل فروشک دید پر گلک شابوم گل بدل دی گل بدل ددی هبو ما یک دل تفجان و کل بو نبو ما باور دل بگل بدی بازار مکر گوسر بسر نادم ای گل پرست به جان و دل ددی جان و دل ددی من جان و دل دا دل کریه قیرین گو هو جگر خوین دل بگل ددی تزانی لیستکوانی هنر تشتکی وها یعنی تو رپلیکه کی داوجید همان دمید او هستیوی او رمان ناوروکا هلبسی تو دیدی جیاندم بی انسان ساعت تا خوش چه پی خوش نوسا از خورابون من گل فروشک دید پر گلک شابون و گل بدل ددی ساعت تا خوش از چای کی تجی بکم شوین خان اجال ورال سر ماسه و حرود دید که تشتکی خوانه تو نبود ev kekek ji walvire çêrok ew jî bira şevîn xan bêje me çermê da hiştê ay bareş û tama giranî ka bêje ez benî نوشی جانê we bi cana me dinarî got mêvanê te tên tu tenê çay ji wan re îkram dike me got bela kekek jî hebe hemam ketin mitfaqê me bilez û bes wê saeta te xweş hefiyet bi ketin mitfaqê te hew viya çêkir hema ew qas hinek jî bil malê hêj zarekê min jî gune hin ça te vira çawa be bila zelal bi ew hayet bêjin besir spas şevîn civak gazınê te hene li Kurda tu hunermendekî lê bi salan te dî karekî te he pişekî te he tu kesekî piralî civak nasîtkî mamostetîtkî pisporiya te ya ew ê çi bû şêwirmendiya malbatî belê lê tevî vî yekê ez bêjim qey aliyê te hunerî hê xurtir e tu te dixwast tu xwe di vî aliyê de pêş bixî belê lê ji ber ku sazî tune dezgeh tune îmkan tune di vî mijarê de gazinekî te heye li Kurda li giştî Kurda ez jî wek hunermend Kurd gelekî hezkirina me li hemberî hunerê heye û ez dixwazim pratîkê bikim tişna fîlmna bikişînim em bêjin dramayê çê bikin şanoya çê bikin ji xwe hatina min ê Amedê jî hinekî vê armancê bû rastî di jiyana min de yek ji xeyalê min ku rojekê ez bêm yek ji navendên welatê xwe ji wek li Amedê çend salê xwe bijîm derbas bikim lê ji aliyê xebatên hunerî ve tu zane Abdüselam pere lazımmış bu bena. Yani aboriye kurt lazımmış. Bu kutu karı bir filmeki çeke. Bernamakê çebike, şanoyekê çebike. Yani şiş bu zaroka bernameyeke hüneri em bêjin tu karı bir breve bibe. Hinekî alîkarî lazım mı? Mixabin dewlemendên me, burjuvaziyê me gelekî destê xwe navêjin bêdîka xwe. Yani ev gazinat te, gazinên te, gazinên di cî dane rojekî Lenqerê li gel mamoste civaknas doktor İsmail Beşikçi o em rûniştî bûn. Got zanî problema Kurda ya yek ji wan jî çi ye? Got çi ye mamoste? Got ewekî heşmendiyekî burjuvazî tune bi hin Kurdara yani hê ew heşmendiya çê nebiye ku pêştevaniya çand hunerê bikin. Bi rastî jî ser fikrim rast e wisa yani tu li Almana din hêrî li Rûsa din hêrî li Fransîza din hêrî li Tirka din hêrî ewek heye tebaqayek heye burjuvazî ne û
perivan gellekin, piştevaniye şanoyu dikin, sinemayı dikin, operayı dikin, balayı dikin. Ev ki masaya ki men mezine hevidarım peşe roje de eftişi çareser be yani. Dibêjî ya degê te her xwedê birastî jî nav Kurda de hunermendê gelekî hêja henin, aktrîstên gelekî delal henin, derhêner û rejîsorên gelekî baş henin. Tenê dikarin em bêjin hin sazî bên organize kirin, hinekî alîkarî bêkirin ku ew karibin berhemên xwe çêkin û pêşkêşî gelê xwe bikin. Miştere bas kir ve nizanım. 5 sal hem senaryo ki qadandiye, senaryo ki metraj dirêj, filme ki metraj dirêj, ku ji sedî nodun nehêwî senaryo ki Kurdiye. Cerokek pırj balkeşe le mehe finans ne diye kas karım filmi ev bikim. İşte ez yek teneme belki ve kemen bi hazaran kesin kesayetin usa ku alaka ve hüneri hele mekhabınç be derfetini kanım tişteki bikim. Hepseri teji niviknas em sıla niviskar em slaveki rojdamager niviskar İbrahim Khor em slaveki le bikin evci vegal başure kaykarı ilvere nefse. Belê li dihokê dimîne kampanya wan heyî diçitê Belê dixebite dinivîsîne carna bî awayî berdewam dikin. Azizan xebata ve Portekî şey Belê. Divî pandemiyada belki xelas bike û bigîne xûnerê xwe inşallah. Şevin civak pirsekî dawî ştet kim û bername bi dawî tînim. Tirsa te mezin çêj bî jiyanê? Tirsa minî herî mezin ku baweriya civaka me ji aliyê azadiyê ve bişkê. Ez wê ne pir ditirsim û ez pir dixwazim ez wê azadiyê rojekê bibînim. Ez hêvî dikim. Ez pasiyete dikim li hewşa Mihemadê û ji bo me bû ciyê şanazî ew deftera çavşînok mi date ji bo bîranîna roja îro fikr û ramanê xwe tu kerem bikî ez ê kêfxweş bibim. Tamam. Şan me jî hêv dawî nebû lê bername bi dawî bû. Ez benî li hewşa Mihemadê ez û şevîn civak şanoger lîstikvan û her wiha civak nas şêwirmendê malbatan newse şêwirmendê malbatî. Malbatê û jiyanê. Malbatê û jiyanê Belê. bi şevîn civak ra li gel we bûm. Heke ku zimanê me li hev ketime em afiya xwe dixwazim bi xatirê vî mehra mezanê rojên pîroz û her çi dixwazim bi dilê we be bi xatirê we bîmin û dixêr û xweşê de.